Mihemedê Mûsê, Sekreterê Partiya Çep a Kurd li Sûriyê ji Qamişlo li gel min e. Kek Mihemed bi xêr hatî. Min behsa behsa çi dikir? Min behsa wê yekê dikir ku li Qamişlo hêzên rêveberî hene, yên hikûmetê hene, milîsên Îranê hene, cemaetê ser bi hikûmeta Sûriyê ve hene, Ceyşul Wetenî jê re dibêjin. Yanî tevlê ev e. Ev pirsgirêkên di navbera hikûmetê û rêveberiya xweser de derdikevin çi ne? Li ser çi ne ew pirsgirêk? Keko hûn jî bi xêr bin. Ez nizanim yanî rengê ku te şerh kir û te da xuyankirin wek waqeyek em dibînin li ser erdê di qenaeta min ne wayê. Çawa ye? Rast e murabaatê murabaatê emnî hene lê ew murabaatê emnî di hundirê Qamişlo û Hesekê tev dîde bê dorpêç in, bê bandor in, nikarin tiştekî bikin. Feqet di hundirê wan murabaata de, di hundirê wê çarçoveyê de ji xwe re wek dibê liv û tevgera xwe dikin, xuyayî li bende demekê ne, fursakê ne, derfetekê ne ge karibin tiştekî bikin ew liv û tevgerekê bikin. Aha mireba li emnî kek kek Mihemed. Yanî mireba li emnî di nava Qamişlo de, mesela Qamişlo destê rêveberiya xweser de ye, lê di nava Qamişlo de mireba li emnî heye û destê hikûmetê de ye. Ser çava em jî vê zanin û em jiyan dikin vê hala hanê û em dibînin dewra murabaatê emnî çi ne û murabaatê emnî bandora wan li ser rêveberiya ne Qamişlo û ne Hesekê li deverekê ji vana tune feqet di hundirê murabaatê xwe ne ew girêdayî wek mesela siyasî yanî ji destpêkê de ew hiştin di hundirê halakê de ew hala îmkaniya rokê Em bi hevdu re karibin bigihên çareserîkê. Ama ev murabaatê ke emnî karin astengiya çêkin, karin wek divê rê li ber xelkê bigirin. Heta nuha ji serê heqwa sal de van murabaatê emnî tu bandora wan ne li ser emeliya siyasî û ne a îdarî ne di van bajaran de ne di Qamişlî û ne di Hesenkê tune yê. Rast e carna wek divê musademat tin çêdibin ew jî girêdayî ne bi wê hala siyasî çi di merkez de û çi li vê derê li Qamişlo û li ser mistewa rêveberiya xweser bi tevayî carna helat û îstîdamên çêdibin, di hundirê hinek ew din de wek divê ew mesailê hanê tên çareserkirin. Ew aloziya niha ji bo çi ye kek Mihemed? Ew aloziya ku niha der ev aloziya di sê roj in derketiye sebeb çi ne? Keko ala ev aloziya yanî heger tu navê dike alozî êm Ez îtîbar dikim sîraek mustedîm û berdewam e. Ev sîraa hanê girêdayî bi liv û tevgera îro di herêmê me de bi tevayî çêdibe. Li ser mistawa mentiqê bi tevayî çêdibe. Yanî ew civatê çarqolî yek jê ne, helwesta nîzam tîcayê rêveberiya xweser de tes'îd dibe ew yek jê ye, liv û tevgera Îranê ye. Red îtîbar ji nîzam re hat kirin, ji qîmet Komkara Erebî ev biryara taliyek nîzam vegerînin, kursiya wê di Komkara Erebî di bidênê, wed'ekî nû hatî xuliqandin û em zanin vana tevda ji rêveberiya xweser hedef girtine û dereca ewil miletê Kurd hedef girtine, yanî dixwazin Kurd tune bikin û ev destkeftiyê hatinin serê heqwa sal bi xwîna hezarê şuheda ew ê jî tune bikin û binpê bikin. Û ev teserufatê biçûkî di herêma çêdibe, hek li Qamişlo be, li Hesekê be, li Şêx Meqsûd be, li herêmê wek dibê Şehba be, ev astengiyek çêdibin girêdayî bi vêya be. Lano ev li û tevgera hanê de'w dozê xelkê, ew de'w dozê hanê dixwazin li ser serê me wek dibê vala bikin. Ji ber vê yekê wed'ekî nuh tê xuliqandin di herêmê de bi tevayî kak Dilxwîn. Ev wed'ê nuh wek min got, Yanî çarqolî û mewqifê rejîmê û liv û tevgera Îranê nuh sêraek siyasî bimtiyaz. Ev sêraa hanê hem ji alîkî wê bixwazin dewra Amerîka teqlîs bikin û hem ji aliyê di da de ev herêmê ku Amerîka tê cî bi cî dibe, rêveberiya xweser, hebûna Qesedê, dewra Qesedê ew ê bixwazin wê jî teqlîs bikin û tune bikin. Sêraek mustedîm e, dimeşe, lê ême di baweriya me de daîmen îtîcayê helê û çareseriyê em dehm dikin û hûn tev dî jî zanîn yanî demê taliyê de destpêşxêriya rêveberiya xweser di demê taliyê de da xuyakirin yanî mubadera ku waqiî bû, mubaradara li ser bingehê helê dihat avakirin. Lê mixabin eqliya wan û tezamita wan û şofîniyeta wan û mesalih û berjewendiyê wan û sîraa dewlî û sîraa îqlîmî û proj û meşarî'ê wek divê nakok û ne wek hevdu ku dixwazin li ser serê me safî bikin, ew dibe sebebê nûvî wed'ê van astengiyên çêdikin ji rêveberiya xweser. Menatiqê Rojavayê Kurdistan, herêmê Rojavayê Kurdistan û wek dibê Bakur Rojhilatê Sûriye bi tevayî. Min niha berî ku tu bibî mîvanê min, min behsa axaftineke Bedran Çiya Kurd kir, berpirsê pêwendiyên derve li Rojavayê Kurdistanê dibêje xeter heye, yanî xetera wê yekê heye ku Êran êriş bike, xeter heye ku milîsên ser bi Êranê ve êriş bikin. Bi rastî tiştekî vî rengî amadekariyeke vî awayî heye, herêm herêm di xeterê de ye ji ber ku dibêje dibe ku êrişê hêzên Amerîkî jî bikin li wê derê. Amerîkiyan helwesta wan çi ye Kek Mihemed? Mebesta wan merûf bê çi ye? Wek ana berê nuha jî min ji te got, xeterek heye li ser herêmê bi tevayî heye, li ser rêveberiya xweser heye. Ne min got em netaicê sêraa dewlî Lê Amerîkî min behs min xwest min xwest helwesta Amerîkiyan bizanibim. Niha hûn beşek in ji rêveberiya xweser partiya partiya ku tu seroketiya wê dikî hevpeymanê sereke ne hûn li wê herêmê. Yanî Amerîkî jî her demê dibêjin HSD, QSD, me jî Meclisa Sûriya Demokratîk em hevpeymanên hev yên sereke ne. Ew çi dibêjin, helwesta wan çi ye? Kako, yanî bêr ez pirsa ewil bersiva wê bidim, pirsa ewil li bo tevgera Îranê demê tabiyê de em jî pê dihesin di hinek herêm de mîlîşyata ava dike, dixwaze astengiya çê bike, di bin navê ku no em ê êrîş bidin Amerîka û em ê dewra wê di vê mintiqê de wek divê teqlîs bikin û hilînin. Ava ne Îran bi tenê dike, Îran jî dike û Rûs jî dike. Lano hûn zanin herba Ukraynî û bandora wê li ser wez'ê Sûrî çi ye, ew jî tesîra wê heye. Rûsya jî dixwaze destê Amerîka ba bide û bi talî dewra wê zeîf bibe. Te li ser mewqifê Amerîkî û helwesta Amerîkî pirsî, axir tesrîh Amerîkî got em li Sûriya dimînin. Em Sûriya dernakevin û em hariz hasir in, em amadekar in em ê hêzên xwe jî biparêzin. Yanî mewqifê Amerîkî jî bi aliyê îcabî de, bi aliyê erênî de ew jî tesîd dibe, bilind dibe, mistewak meqbûl û baş. Ême wek min ji te re got yanî daw dozê xelkê û sîraatên ser mistewa dewlî û eqlîmî çi ji hêzê eqlîmî ji dagirkirê Kurdistanê çi Tirkiye çi Îran çi xeyrî wan û çi sîraa dewlî û herba Ukraynî tehdîdan bandora wê li ser wed'ê me û li ser rewşa me wê bandora gelekî xurt be. Lê ême jî em nehîn wekî hinek difikirin yanî wed'ê me alozê bi tekîd yanî astengî hene, zehmetî hene, dext û ikrah heye di aliyê me de Lakin em jî hazir in wek dibêj her îhtîmalê re û dewrek me jî heye û rolek me jî heye û eleqat û têkilî bi hêzê dewlî re hene, bi helfa xerbî re hene, bi Amerîka re hene ev her ne serek in ku em veşêrin û Amerîka jî mewqifê wê bi aliyê îcabî û erênî didimeşe û ev sîrah wê bimîne. Baş. Ka em binerin bi nisbet wed'ê Sûrî Belê. ême Em bi waqîyetê nêzîkî van mesela dibin wek Rêveberiya Xweser. Ez car tekîd dikim li ser mubadera rêveberiyê û êriya wê û îtîcayê helê û bi hemû aliyê xwe çi siyasî çi ekonomî yanî daîmen wek divê ev destpêşxêriya hanê canibê îcabî ye lê mixabin ev qow dewletê nakok û mutesare li ser mistewa Sûrî û Rojhilata Navîn bi tevayî Tim û tim li mesalihê xwe dinerin û yek Kurdistan dîden ew dixwazin dewra Kurd bimirîn. Ti hewldan hene. Meselen wê rojê min gotarek xwend, dibêje hinek hewldanên Siûdî Îmaratî hene ji bo ku HSD tevlî artêşa Sûriyê bibe, gotine Amerîkî jî razî ne yanî. Ti hewldanê bi vî awahî hene ku hûn nêzîkî Şamê bibin? Fî kull el ehwal ev gotin tên kirin, li ser ragihandinê tên kirin. Ev bi nisbet me jî em dibêjin HSD divê xisûsiya wê, taybetmendiya wê bi eyn îtîbar bê girtin û heger tiştekî wilo bibe wê di tîcahê projekî çareseriyê bi tevayî de be. Yanî ne mesela HSDê bi tenê wê bixwazin çareser bikin, meselê iqtîsadî, meselê eskerî, meselê siyasî, bingehê avakirina helê rengê Sûriya nuh wek di mubadera rêveberiyê de hatiye. Yanî ev meselê hanê tev di hacetê çareseriyê ne, ev gotinê hanê tên bîstin lê heta nuha di aliyê emelî de li ser erdê tiştek nehatiye xuyakirin. Mala te ava. Zor zor spas Muhemedê Musê, Sekreterê Partiya Çepa Kurd li Sûriyê ku beşek e ji rêveberiya Mala te jî ava be, saet xweş, spas ji te re jî. Ji Qamîşlo mîvanê min bayî. Spas.